Kelûpelên xwarinê û vexwarinê û heb û dermanên ekspire li Akrê di zêdebûnê de ye. Welatî gileyan ji neçavdêriyeke baş li ser bazarê dikin ku hin caran xwarin û dermanên ekspire dihêne firotin û lêpirsîn jî digel dikandar û xwedanên dermanxanan nahête kirin û ev yek jî bûye metirsî bo ser jiyana welatiyan. Nisbetî erzaq û şirîna û tiştê tosa ew jî eynîn her nefsî şî yanî ker hikûmet pêwîste ser reqabê ser hemî hemî pêdawîstî xwerdimenî yanî her tiştê ke ke mirov xotin pêwîste ev tişte sehketê ke mef'ûlê wê mabîtin û wextê wê ser da neçûbît em ê dibînîn hindek tişta difiroşin ser baj li ser şari'a difiroşin sehkeyê eger tu sehkeyê tarîxa wê hemî 15 rojê dimayin û 10 rojê dimayin û 20 rojê dimayin vêca kabra dê firoşî di qîmeteka kêm yanî yanî tiştekî kêm difiroşî ê teb'an ev e xirabiye û ev e nexweşiye bo xelkê dê çêbîtin û ev e jî nefsî heb û dermana ye ez çi ferq tê de nîne. Dukandar û xwedanên dermanxanan jî red dikin ku ew kelûpel û dermanên nikisbayir bifiroşine welatiyan. Lê hin caran beriya derman û pêdiviyên xwarinê bigihene destê wan, demê bi serveçûnê nizîk dibîtin. Sîstemê me du heywa berî ku yekî spar bîtin em modekî lê den dihête ser şoşî bêjte me ew mode tarîx întîha ku bêjî yekî spara wê du mangê dimay dê agadarkirinewekî dete te dê bêjte te tu neşî bifiroşî piştî du mangê dî eger xwe ez bifiroşim jî bizanim yekî spare cîhaz min qebîl naket dê bêjte me yekî spare tu neşî bifiroşî. Li gorî amarên Hoba Çavdêriya Bazirganî li Akrê, Di demê nêzîkî 11 mehan de 110 tenên madeyên îksbar yên cuda cuda hatine jinavbirin û ew sedemên vê zêdebûnê dizivirînin bo kêmbûna xwasta welatiyan li ser kirîna kelûpelên xwarinê û hebû û dermanan û înana qebarekî zorê madeyê ji layê bazirganan ve ku nêzîkê ew kelûpel bibîte îkspair. Di ev sala de 110 tan kelûpelên hatine jinavbirin. Ji wan 110 tanan 14 tan derman bûyne û 96 tan kelûpelên cuda yên xwarinê û vexwarinê bûyne. Bazirganê hey çi tiştekî tînîtin demê wî kêmê may. An bazirganekî hey nizanîtin çendê bînîtin dê rêjeka gelek qebarekî gelekî zûr li kelûpelekî înîtin û ew kelûpel bazarê wî di Akrê de li qeza Akrê de Niye ku hemê sax kete ve di bazarî de dibînî ev kelûpele demê wî bi ser ve çû û di kul wî de mave û dibîte egerê ziyanê bo wî. Zêdebûna madeyên xwarin û dermanên nêkisbar li Akrê bûye cihê dilgiraniya welatiyan. Ew dixwazin hikûmet zêdetir çavdêriya kontrola bazarî biketin û van madeyên nêkisbayir ji nav bibetin da ku giyanê welatiyan nê parastî bît û Rêgirî jî ji vê diyardê bihête girtin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.